Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, Mezlûm Ebdî li ser bombabarankirina otomobîlekê li ser riya Qamişlo û Tirbe Spiyê, her wiha bombabarankirina Tel Rifet û Kobanê ji aliyê Tirkiyê ve du twîtên cuda belav kirin. Mezlûm Ebdî di twîta yekem de dibêje. Bêyî ku guh bide karesata mirovî ya erdhejê li Tirkiyê û Sûriyê ku tê de bi dehhezaran kesan canê xwe ji dest dan û ji ber karesatên xwezayî bi dehhezaran kes li derve dimînin, di demeke wiha de Tirkiyê bi behaneyên ne rast dijmintiya xwe li dijî gelê Kurd berdewam dike. Twîteke din jî belav kir. Mezlûm Ebdî di twîta duyem de jî dibêje, Di demekê de ku hemû karên navdewletî û herêmî ji bo şandina alîkariyên mirovî ji bo navçeyên wêranbûyî li Tirkiye û li Sûriyê berdewam dikin, di demeke wiha de dronên Tirkiyê roja çarşemê otomobîlek li gundewarê Qamişlo bombebaran kirin, di encamê de jî welatiyekî sivîl canê xwe ji dest da got. û endamekî asayîşê birîndar bû. Her wiha di hefteya dawiyê de jî Tirkiyê welatiyên sivîl li Til Rifet û Kobanê bomba baran kirin. Ev her du twîtên Fermandarê Giştî yê HSD Mezlûm Ebdî bûn.